Lê temaşevanên hêja ji Tehranê em derbasî Dortmund ya Almanya dibin. Karvedanên lûtkeya Tehranê em dê li gel Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriyê bigirin dest. Silav kekê Ebdulbasit. Kek Ebdulbasit lûtkeyek ku di navbeyna Garantörên Astana de pêk hat Îran, Sûrî, Îran, Rûsya û Tirkiye. Te encamê vê lûtkeyê destpêkê de çawa dibîne kekê Ebdulbasit? Di pêşî de îvar baş kek Cemal ji bo te û temaşevanê Kurdistan 24. Bi rastî ev lûtka hanê lûtkeke gelekî berbiçav bû. Gelek kar jê re hat kirin. Bêguman ev yek ji wa karên berdewamiya Astana bin. Lê rast e hedef û armanc bi navê Astana ye. Lê gelek tişt gelek danûstandin, gelek ecende tê de hebûn rastî. Ji ber vê yekê her yekî hat li Tehranê rûniştin. Her yekê li gorî nerîna xwe û dîtina xwe bêjê. Hûn dizanin jî yanî herêma Rojhilata Navîn di gelek Zehmetiya de bi taybet piştî krîza Ukrayna û îro doseya Sûrî û bi taybet gefên êrîşa Tirkiye li ser bakurê Sûriyeyê yanî û nukleriya Îranê û aborî û danûstandinên van welatan bi hev re gelekî bi hev re girêdayî ne. Ser va xala bêguman li ser masê bû, tiştin hatin hişkerekirin, tiştin jî man pêşerojê de. Kekê Abdulbasit nuha her piştî bi dawî hatina lûtkeyê daxuyaniyekî 16 xalî derketiye lê şirovekarên siyasî her piştî van xalan destnîşan dikin ku ev lûtke tenê rêkeftinên ticarî bazirganî çêbûne di warê siyasî de tu hevbeşiyek di navbeyna her sê welatan de pêk nehatiye tu çawa dinirxînî? Rast e ew lûtka beriya wê di navbera Îran di navbera Tirkiye û Îranê de her du seroka de gelek imzebûn hat kirin bi heşt xalê îtîfaqê di şandeke herdî mezin di navbera her dike de di warê aborî de, bazirganî de, emnî de, çandî de gelek tişt hatin kirin. Bêguman wek çawa hat diyarkirin li ser zimanê serokê Tirkiye û danûstandinê bazirganî ji heft milyar dolar heta sih milyar dolar zêdetir bû. Ewana di warê aborî de bêguman û tifaqatê dîtir bi hev re kirin lê heman demê de jî Rûsya hat Îranê di gel tifaqat û bazirganî û danûstandinê xwe heta got serê 140 ji bazirganiya me navbera Rûsya û Îranê de zêde bûye. Lê dîsa jî li ser masê helbet bîr û baweriyên siyasî hebûn. Hûn dizanin jî Tirkiye jî di NATO de ye. NATO jî li ser dijî bloka Îran û Rûsya û bi taybet encamên şerê Ukrayna û hatina Biden li Ceddayê îro dikeve çarçewa îro Putin û Îran dixwazin bêjin em jî xurt in û digel Tirkiye karê navbêriyekê bike bi taybet Tirkiye hinekî wek gotî balans di navbera Amerîka û Rûsya de. Lê ew dixwazin wilo Herêma Rojhilata Navîn bi Îran û Tirkiyeyê re û bi welatên Sîn û Hindê wa welata Rûsya bê jî ez karim di wê ew bazirganiya ew sizayên azirganî li ser min berdewam in ez karim rê nedî vekim ji bilî Ewropa û ew bloka Amerîka ji ber wê yekê jî Potîn hate Potîn hate Tehran û li diyar kir û ez ne di uzlekê de me yanî ji ber vê yekê jî armancê wa jî wek bûn got her yekê di warekî de ji bo berjewendiyê xwe hatin Tehranê lê dihna de li hev kirine û cihna de jî ecilan dir ez dikarim bêjim. Yanî em dikarin bêjin ku em dikarin bêjin Kekê Ebdulbasit got serkeftiyê vê lûtkeyê di asta navneteweyî de Pûtîn e. Bêguman Putin maestro ye, yek jê name da Amerîka, name da Ewropa, ne ez ez xurt im hîna jî ew ambargoa li ser min nikarê tiştekî bike, hevalbendê min bi min re ne, ez karim dakevim hemû saha. Bêguman bi taybet yanî îro Îran û Rûsya hevpeymaniyê wan danûstandê wan stratejîk xurttir bûn bi hev re. Hûn dizanîn jî beriya demekê dema şerê Ukrayna navbera Rûsya û Amerîka de hinekî sivikbûn hatibû danîn li ser çekên neklorî Îranê bi taybet û xurtbûna Îranê di rewşa Sûriyeyê de. Lê piştî şerê Ukrayna. Rûsya bi hacetekî hevalbendekî xurt weke Îran ku karibe gefa li Xelîc, li welatê Kendavê bike. Îro rola wê di Iraqê de xurt e, rola wê di Sûriyeyê de xurt e, li Yemenê xurt e. Bi taybet îro karê di danûstandinê xwe bi Tirkiye re xurt bike û wesît bilîze. Ji ber vê yekê jî lûtka Tehranê di baweriya min de gelekî giring e li hemberî rola Amerîka û Ewropa ku bi rastî civîna Ceddayê çêbûn, belkî ew encamên gelekî xweyayî nehatin danîn, tevr û destpêka weke blokeke nû ya di navbera Amerîka û welatê Kendavê, welatên Ereba de. Lê bi rastî îro ev lûtka hanê gelekî di warê aborî û lihevkirineke xurt bû, taybet lê li ser xala Sûriye, li ser bakurê Sûriyeyê hingî ew daxwaziyên Tirkiyeyê belkî nehatin cîbicîn wek rojane lê pêşerojê de mumkin e gorî dilê Tirkiyeyê jî herî. Her di wê çerçevê de em dewam bikin kekê Ebdulwasit nuha di konferansa rojnamevanî de Serokê Îranê her wiha Serokê Rûsyeyê destnîşan kirin ku piştgirê rejîma Sûriyê ne dixwazin ku desthilata Sûriyê li ser tevayiya Sûriyeyê ku weke hikûmeta yasayî jî bi nav kirin pêk were. Her di proseya Pêkanîna berî vê lûtkeyê de ji xwe di navbeyna Rêveberiya Xweser ya li Rojavayê Kurdistanê ya HSD de li gel rejîma Sûriye danûstandin, peywendî, têkilî, hevtêgehiştin jî çêbûne. Gelo Erdogan karî lampeyeke kesk ji bo operasyonekê sînordarkirî jî be li hemberî Rojavayê Kurdistanê pêk bîne? Wek tê xuyakirin nehate erêkirin wek tê diyarkirin tiştê ku Tirkiye dixwest ji bonî Minbic û Til Rifat bi di halê hazir de ne weke wê derket lê berbiçav jî xistin ew metirsiya Tirkiye û hebûna Qesedê bi taybet lê ez bawer im hinekî wek çareseriyeke hevbeş li hev kirine, belkî dernexistine li ser masê pêşerojê wek nerîna me şexsî, wê bêhtir rejîm li wê herêmê karûbar bike, yek jî rejîm fêde dike de qesed bihelênê winda yanî belavela bike, ya di dua jî Îran xurttir bibe li wê herêmê, bi taybet jî rê pêşiya Tirkiye bê kirin û mehane inû heker metirsiyek hebe ji bonî Pkk û PYD û YPK vaya rejîm vegereha wê herêmê li gorî îtfaqatê Adana yek û ew Adana pişte re ya ku di navbera Trump û Amerîka û Tirkiyeyê de li hev kirin heta seh kîlometr lê di pêşerojê de em ê bikaribin bi hev re vê herêmê heta seh kîlometrî bidine pêş. Lê weke îxtîbarekê bû, weke hebûnekê ji Tirkiyeyê re gelo karê fişara li Rûsya û Amerî li Îranê bike da ku sibe pêşerojê derbasî herêma Dêrikê û Qamişlo û Hisiça bibe. Ji ber vê yekê jî pêşiya îmtîhanekê bû Tirkiyeyê. Lê şewqa kes baweriya min de Rûsya jê re vê nexist. Xwest di warê ino rejîm û Îran bêhtir bike. Wek hûn dizanin jî daxuyaniya Serokê Îranê ino Sûriya xak serweriya Sûriya divê Sûriyî biparêze dewleta Sûriya ya rewa û Putin jî tekez kir ser vî warî ino Amerîka li herêmê ye bitrola Sûriya didize ji ber vê yekê jî ev hêzên wek Tirkiya ya weke Amerîka ya ne rewa ne li hundirê Sûriyayê de em in ê ku rewa ku Rûsya li gorî biryara rejîma Beşar Esed wek dewletekê bi dewleterekê alîkarî xwestiye Hatiye alîkariya wê û helbet di warê leşkeriyê fermî de jî Îran di warê Sûriyê de herda Sûriye lê di warê milîşiyata de heye. Lê îro ez karim bêjim lûtke bêhtir bi armancê Rûsya û Îran bi ser ket. Lê ew daxwazên Tirkiye xwest wek ku êrîşekê bike lê ew êrîşa ez bawer im wê paş de bimîne lê ne mana tu tê sekinandin. Ewa me zêne gelo ka heta kîja astê Minbic û Til Rifat wê karibin Qesadê ji wê herêmê derxin, rejîm û leşkerên rejîmê wê derdorî wê wî cihî Kekê Ebdulbasit ger bi kurtî du bersiva min bidê, diyar e ku planekê Îranê heye ku rejîma Sûriye û Enqere bi hev û dûre pêwendiya wan pêk were. Li gora bahweriya te planekê wisa dikarê ser bikeve? Ew plana heye û bêguman dema Amerîka ne cedî bê. û Amerîka ji prosa Sûrî re ne amade bê û dev ji Sûriye berdê, bêguman ew stratejîya navbera Tirkiye û Îran bêguman esasî ye. Yanî kerem bikin yanî dema ku li Îranê dirûnin li ser qedera qedera Sûriye ne opozîsyon beşdar e û ne jî rejîm beşdar e. Ew dewletên zilhêz yan ê ku di warê Sûriyeyê de xwedî rol in ew in ê biryara çareseriyê û pirsa Sûrî û hela Sûrî dikin. Bêguman heker Amerîka wek min got ne cedî be ji bo prosa Sûrî û çareseriya Sûrî bêguman navbera Tirkiye û Îran gelek tiştên hevbeş û muşterekatê wa gelek hene bêtir ji kesên tiştê ku wa dûrî hev in. Belê, spasiya te dikim kekê Ebdulbas Hemo, endamê Mekteba Siyasî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ji Dortmund tu li gel me. Spas bo.